Serokê Meclisa Tirkiyê Numan Kurtulmuş di çarçoveya plansaziya bi partiyan re îro jî serdana Serokê Giştî yê Partiya Îyê Musa Fad Dervîş Oxlo kir. Musa Fad Derwîş Oxlo bi helwesteke tund bertek da hevdîtinên ku hatin kirin. Dervîş Oxlo diyar kir ku weke ku ew dişopînin û ji wan re hatiye gotin ku qanûna ku were derxistin wê demkî be û tenê ji bo endamên wê rêxistinê be û ev nayê wateya efwekê. Her wiha Serokê Partiya Îyê Mustafa Dervîşoglu derbarê hevdîtin û zagona çarçove de bi gotinên herî tund bertek nîşan da û bi vê yekê hat hînbûn ku Îyî Partî li dijî pêvajoyê û zagona çarçoveyî ye. Noman Kurtulmuş jî di derbarê hevdîtinan de da zanîn ku dê di encama hevdîtina bi hemû partiyan re daxuyaniyekê bidin. Her wiha Kurtulmuş got ku ev zagon Demkî ye, berî meclis bikeve betlaneyê wê zagon were derxistin û got, Efwa giştî tune ye, efwa taybet a ji bo kesan tune ye.